Navê te çi ye? Navê te çi ye? Na çi medresê? Şeşa, maşallah. Zanê kehrebe nîne jî. Bêje karo bixwînim. Îşê profesyonal e. Hez kim îşê profesyonal bo ew xelkê feqîr çêkim. Hindek dilê wan xweş debî. Hindek eger me jahê çi yani çi dikarim misaade wan bikim, yarmetiya wan bikim, îşê pirçê wan bî, mesela nênûka wan bî, burê wan bî. Tamam muhawet dikim yani xizmetê ev cemaet û ev xelkê feqîr tamam ba îşê xwe bikim. Ewa jî xwe bexş kir nû piçekî xweşî bikine qelbê we de ew jî bi xwe xwe beş bin xweşîkek pevê dilê we de kêfxweş bibin ewna. Ew me re tensîq kirin me re bi komkirina jinê re got nû va mindalê hana va jinê hana bên vir kom bikin ew em ji bo alîkarîkê bi miletê xwe re bikin. Ev karekî xwebexş kirin û musaede xelkê me yê Rojava kirin. Va penabere diqine keyfekî xweşîkî bikine dilê va penabere. Em memnûn gelekî ji ber vî karê.